çawa ne? Em bi hêvî ne hûn baş bin. Careke dî jî em ê bi hev re bin di branşê xwe yê bîrkarî de. Îro dîsa em di beşa duyem de ya geometriyê de ne. Em ê waneyeke nû pirgoşeyên bi rêk û pêk em ê nas bikin. Ji xwe mijara borî me pirgoşe nas kirin. Me cûreyê pirgoşeya nas kirin li gorî qop yan rûçal û eşkêl me nas kir, me komkirina pîvanên goşeyên hundirîn me nas kirin û goşeya derve jî me bir. Îro em ê ên bi taybet li ser pirgoşeyên bi rêk û pêk. Ji xwe tenê em pirgoşeyên qop dixwênin di niha vê qonaxê de û pirgoşeya bi rêk û pêk çi ye? Kengî em dibêjin ev pirgoşe bi rêk û pêk e? Kîjan pirgoşe bi rêk û pêk e? Ew pirgoşeya ku. Dirêjahiya kenarên wê kenarên wê û pîvana goşeyên wê Yeksan. Kîjan pirgoşeya ku dirêjahiya kenarên wê û pîvana goşeyên wê yeksan bin bi hev re, em dibêjin ew pirgoşe bi rêk û pêk e. Ka çi goşe çi pirgoşeyên bi rêk û pêk yên navdar hene? Pirgoşeyên bi rêk û pêk yên navdar cem me heye sêgoşeya hemkenar. Sêgoşeya hem kenar pirgoşeyeke bi rêk û pêk e. Pîvana goşeyên wê yeksan in û dirêjahiya kenarên wê yeksan in. Her yek ji wan e. Em ê bên bi hev re sêgoşeyeke bi rêk û pêk xêz bikin bi vî awayî. Ev kenarek ê dua û ev yê siya dirêjahiya kenarên wê yeksan in û pîvana goşeyên wê jî yeksan in. Em bi nav bikin A û B û C. Her sê goşe pîvanê wa yeksan in û her sê kenar dirêjahiyên wa yeksan in. Her goşeyek jê yeksanî çi ye? Pîvana her goşeyekê pîvana her goşeyekê yeksanî me got komkirina goşeyên sêgoşe 180 pile ye. Em ê wa me her sê goşe yeksan in. Me ê belav bikin li siya 180 pile li siya yeksanî şêstî ye. Her goşeyeke Sê goşa ya hem kenar ha pîvana wênakê 60 pile ye. Ev sêgoşeya hem kenar pirgoşeyeke bi rêk û pêkî navdar e. Li cem me heye jî dam. Dam jî em nas dikin ew jî pirgoşeyeke bi rêk û pêk e. Ji ber dirêjahiya kenarên wê û pîvana goşeyên wê her çar yeksan in. Dam çargoşeyeke bi vî awayî ev kenarek, ev dido, ev sê û çar, her çar dirêjahiyê wan ê yeksan in û pîvana goşeyên wê jî yeksan in, A, B, C, D. Me got komkirina goşeyên hundir û komkirina wanêkê dibine du sê goşe bi eşkêlekê, 280, 360 e, komkirina wanêkê 360 e. Em ê li çenda belav bikin, çendê yeksan in? Çar in, 360 li çara yeksanî not pileyî ye. Her goşeyeke damê pîvana wê not pile ye. Her goşeyek A not pile ye, B jî not e û bi vî rengî C û D jî her çar goşe not pile in. Ez dibînim em dikarin pîvana her goşeyekê ji çi pirgoşeya bi rêk û pêk. Li cem me hebê şeş goşeya bi rêk û pêk. Şeş goşeya. Şeş goşeya bi rêk û pêk, ew jî ji navê wê pir goşeyeke bi rêk û pêk e, pîvana goşeyên wê û dirêjahiya kenarên wê yeksan in. Bi vî awayî ev sê û siyê yeksanî wanê jî bi vî rengî ev şeşgoşeyeke bi rêk û pêk e. Her şeş kenar yeksan in dirêjahiyên wanêkê û her şeş goşe jî dirêja pîvana wa jî yeksan e. Em nav bikin D, E, F. Me got em dikarin her goşeyekê bibînin. Komkirina wanêkê in kêmî dido şeşa çar hevdanî 180 wê bidê me pîvana ê şeş goşe çar hevdanî 180 540 komkirina wanêkê ev komkirin hemû 540 e em ê belavî çiqasî bikin Ji bo ku ya her goşeyekê bibînin, her şeş yeksan in, em ê belavî şeşa bikin, wê ya her yekê bidê me li şeşa yeksanî. 85 pile. Şeş goşa 85 pile ya her yeka hundirî. Deqe kêm. Û şeş goşe çar. 720 afwan. Çikî me hesab li vê derê şaş kiriye me bikerê mamosta me. Ji vê derê şeş goşe. Tamam. Şeş goşeya bi rêk û pêk bi vî rengî ye. Me got şeş goşeyên yeksan tê de hene û şeş kenarên yeksan in jî. Dirêjahiyê kenara yeksan in û pîvanê goşeya yeksan in. Komkirina wanê jî Me got komkirina goşeya çi ya? Ên kêmî diduwa, kêmî diduwa hevdanî 180. Bi vî rengî em komkirina goşeya nas dikin. Ev komkirina wanî yeksanî. Li vê derê şeş goşeya çar hevdanî 180 çiqasî didê me? 720. Ev komkirina wanêkê ya şeş goşe 720 pile ye. Û me belav bikin li çend goşena, em ê belavî goşeya bikin, li vê derê me got goşe in in, em ê belavî in bikin. Goşe li vê derê şeş in, em ê belavî şeşa bikin, 720 li şeşa di dê me yeksanî 120 pile. Pîvana her goşeyekê ez dikarim wê jî bibînim, me got ya şeş goşe 120 pile ye. Li vir ez dibînim her em komkirina hemûa dibînin û em belavî hejmara goşeya dikin ên kêmî di duwa hevdanî 180 dûvra em belavî ên dikin ji bo her pir goşeyê ji bo her goşeyeke pir goşa ya bi rêk û pêk goşeya pir goşe ya bi rêk û pêk yeksanî in kêmî di duwa ez ê komkirina wa bibînim û me got bi rêk û pêka em ê belavî hejmara wanê kin ji ber ku yeksan in. Bi vî rengî ez dikarim pîvana goşeya pir goşeyeke bi rêk û pêk bibînim. Mînak li cem me heye em dixwazin Pîvana goşeyeke Pîvana goşeyeke bi rêk û pêk ji heşt goşe re heşt goşe bibînin. Pîvana goşeyê yeksanî çi ye? Pîvana goşeyê yeksanî. Me got in kêmî diduwa hevdanî 180 Belavî belavî in. Yeksan. Li vê derê heşt goşeya in heşta şeş hevdanî 180 belavî in belavî heşta. Yeksanî em ê li vê derê şeşa li dua kurt bikin û li vê derê jî li dua kurt bikin wê bimênê çar sê hevdanî 180 belavî çara yeksanî 180 belavî çara bi not û hevdanî siya 270 pile. Bi vî rengî pîvana goşeyeke pir goşeyeke tenê ya heşt goşe yeksanî 45 bibihûrênin di siya de 135 bibihûrênin li vê derê me 180 me li çara kurt kir ne notî li dua not li çara li vê derê jî 45 di siya de 135 pileya pîvana goşeyeke heşt goşe goşeya heşt goşe pîvana wê 135 pile ye. Mînak kedî jî bi me re heye bi rengekî dî ev nê. Rûpela 111 mînaka dua dibê em hejmara kenarên pirgoşeya bi rêk û pêk em bi hev re bin ya ku pîvana goşeyeke wê 120 pileya bibînin. Rûpela 111 mînaka dua Pîvana goşeyekê pîvana goşeyekê ji pirgoşeyeka bi rêk û pêk re gotiye me yeksanî 120 pileya ye. Em hejmara kenaran ya hejmara goşeya bibînin ji vê pirgoşeyê re. Weke hebin hejmara kenara yeksanî hejmara Goşeya ya em ê çawa bibînin? Ez zanim ku pîvana her goşeyekê, pîvana goşeyeke pirgoşeya bi rêk û pêk yeksanî pîvana goşeyê yeksanî zagona me biriye in kêmî di dua hevdanî 180 belavî in. Belavî hejmara goşeyan û ji me re gotiye pîvana goşeyê 120 pile ye. Yeksan in pîvana goşeyê jî daye me ya goşeyê yeksanî 120 ye. Em ê ên wa yeksanî hevdu bikin. Hevkêşeyek li cem me tê bi dest xistin. Yeksanî in kêmî dido. Hevdanî 180 pile belavî in ew jî. Em ê ên bibînin wê hejmara kenara û hejmara goşeya xuya bikî. Li vê derê hevdana çeperast in hevdanî 120 a, 120 in li çapê yeksanî in kêmî dido hevdanî 180. Li vê derê em ê bên kurt bikin her du aliya 120 ji qatê şêstiya û 180 jî ji qatê şêstiya em ê wa bi hev re kurt bikin. Ev li şêstî di do in wê bidê me yeksanî û li vir jî li şêstî wê siya bidê me û in kêmî di do weke xwe. Niha vê cezê kevana vekim û nenasa bime cem hevdu. Li vê derê di do in yeksanî sê in kêmî sê hevdanî dua şeş e. In di do in em ê bine cem sê in ma in tenê li rastê yeksanî û mê negatîf şeşa jî bibine aliyê dî bû şeş li çapê. Yeksanî, in şeş e. Meat û hejmara kenara û hejmara goşeya di pirgoşeya bi rêk û pêk de ya ku pîvana goşeyeke wê 120 pile ye, yeksanî şeş e. Li vê derê em waneya xwe bi dawî dikin. Em ê bên bi hev re hîndarî li cem me heye rûpela 112an pirsa yekê em bi hev re dest pê bikin. Pirsa yekê divê em pîvanên goşeyên nenas bibînin. Sê teşe dane me pîvana goşeya. Di teşeyê yekê de em bi hev re bibînin daye me goşeya I x e ya A di do x e ya B x e. Ev x e êdî di do x e A û x e B û D di do x e û C di do x e. Dibêjê em pîvana goşeyên nenas bibînin. Li vê derê nenas çiqas e? Yek eksa komkirina goşeya em nas dikin, em ê wa komî hevdu bikin. Komkirina goşeya ji her pir goşeyekê re em dikarin nas bikin. Çend goşe ne? Yek, di, do, sê, çar, pênc, sê hevdanî 180 pîvana wan yekê 540 e. Sê ev komkirina wa goşe yeksanî 540 ye. Hevkêşeyeke nenasê wê x tenê ye, em ê çare bikin, yek û di do sê û yek çar û do şeş û do heşt. Heşt x yeksanî 540 ye û li vê derê me belavî heşta bikin wê bimênê x tenê yeksanî 540 belavî heşta. Me belav kir ew jî pênc nabê pêncih û çar. X me da aliyê me X tenê anî û 540 me belavî heşta kir. Her du rex li ser heşta li vê derê didê me 67 bêhnok pênc. 67 bêhnok pênc ev her goşeyeke ku pîvana wê X bê yanî kîjan goşe goşeya I yeksanî goşeya B jî X e. Ev her du yeksanî 67 bêhnok pêncan e. Pile. Li vê derê û goşeyên ê û yeksanî jî goşeya dî ye û yeksanî goşeya sî ye. Ev her sê di do x in yanî di do hevdanî 67 bihnok pênc. Yeksanî ew jî 103 û pênc pile. Ev goşe ê teşeya yekê. Teşeya duya teşeyeke bi rêk û pêk dane me heşt goşe ye. Ya hundirîn y ye, pîvana y yeksanî heşt goşe ye, em ê şeş hevdanî 180 belavî hejmara goşeya bikin, belavî heşta bikin yeksanî. Li vê derê şeş di 180 de 1080. 1080 belavî heşt goşeyan yeksanî 135 pile ev jî pîvana goşeya y yeksanî 135 pileya ye dûvra goşeya x ya pêre ya derve ye goşeya x yeksanî me got ya hindir û ya derve bi hev re. 180 na naxwe x ez ê êm ji 180 kêm bikim ya dî ya y ya hundirîn 135 û yeksanî 45 pîvana goşeya x ya derve di teşeya dua de. Teşeya siya pênc goşeyeke bi rêk û pêk e em bi hev re dibînin. Goşeyeke hundirîn ji me xwestiye X a ew jî ya nenas li vê derê li cem e ya X a teşeya dawî pîvana wê yeksanî madam bi rêk û pêk e pênc goşe ye pênc kêmî di dua hevdanî 180 belavî hejmara goşeyan belavî pênca yeksanî sê hevdanî 180 540 pile belavî pênca yeksanî 108 pileyan pîvana goşeya X a ya pirgoşeyeke bi rêk û pêk. Ev pirsa yekê em bên ya dua û siya. Pirsa dua em hejmara kenarên pirgoşeya bi rêk û pêk a qop a ku pîvana goşeyeke wê 140 pile ye. Vê derê ya dua divê em pîvana hejmara kenara ya ku pîvana goşeyeke wê 140 pile ye pîvana goşeyê. Yeksanî 140 pileyî ye. Em zanin dîsa weken hakê me got. Pîvana her goşeyekê yeksanî çi ye? Yeksanî in kêmî diduwa hevdanî 180 belavî in hejmara goşeya ew jî me got 140 li vê derê yeksanî in kêmî diduwa hevdanî 180 belavî in. Bi vî rengî em ê hejmara kenara bibînin an ya goşeya in. Hevdana çeperast 140 in, yeksanî in kêmî diduwa hevdanî 180. Vê derê jî ji bo ku ez her du aliya ji xwe re kurt bikim di hejmarê mezin de kar neyênim 140 belavî bîsta dibe û 180 jî belavî bîsta dibe. Vê derê ma heft In viyalî in kêmî diduwa hevdanî neha 180 belavî bîsta ew jî bi niha li vê derê heft in yeksanî in kêmî diduwa hevdanî niha mê derbas bikin va jî neh in kêmî hijdah neh in kêmî hijdah. Nenas li cem hev neh in kêmî heft in li aliyê rastê mane di do in yeksanî negatîv 18 mê vegerêne aliyê dî ê çapê yeksanî hijdeha ye belavî di duwa in yeksanî neha. Hejmara goşeya yan ya kenara ya pirgoşeyeke bi rêk û pêk ya go pîvana goşeyeke wê 140 e neh Kenarin yan nih goş in. Pirsa siya em pîvana goşeyeke derve ya pirgoşeyeke bi rêk û pêk yeksanî sih pileyî be, heger sih pile be, em hejmara kenarên vê pirgoşeyê bibînin. Em hejmara kenarên vê pirgoşeyê bibînin û peşa dî duvra em ê bibînin ev sê. Divê heger pîvana goşeyeke derve ya pir goşeyeke birêk û pêk yeksanî birêk û pêk e, yeksanî sih pileyî be. Goşeyeke derve derve yeksanî sih pileyî be. Em hejmara kenarên vê pirgoşeyê bibînin yanî em in bibînin. In yeksanî çi ye? Hejmara kenara an ya pirgoşeya dixwazê û komkirina pîvanên goşeyên wê bibînin. Komkirina pîvanên goşeyên wê jî. Dibêje pirgoşa bi rêk û pêka û pîvana yeke derva 103 hejmara kenara bibîne. Ya derva ez zanim yeke derva û yeke hindir û bi hev re goşeya hindirîn yeksanî 180 ne. Ez ê sihî ji 180 yî kêm kim wê ya hindir û ê bi dest xistin. Yeksanî ev jî 150 pil e. Me goşeya hindirîn nas kir û zanim têkilî zagon heye ya di navbera goşeya de û pîvana goşeya û hejmara wanê de di pirgoşeya bi rêk û pêk de. Vê derê 150 pileye pîvana goşeyeke hindirîn yeksanî me got in kêmî diduwa bi heman awayî hevdanî 180 belavî hejmara wanêkê in. Dîsa hevdana çeperast Vê derê 150 in yeksanî in kêmî diduwa hevdanî 180 li vir jî me got em ê bi hev re kurt bikin ji qatê sihî ne 150 li sihî me pênc û 180 jî li sihî me şeş ez bêm vêca pênc in yeksanî in kêmî diduwa hevdanî şeş e. Derbas kin û nenasa li aliyekî pênc in kêmî şeş in şeş in tevlû me derbas kir û me bira aliyê dî negatîv şeş in yeksanî negatîv 12 jî şeş hevdanî duwa li vê derê negatîv in yeksanî negatîv duwazdeha naxwe in yeksanî duwazdeha ye hejmara goşeya yan ya kenara yeksanî duwazdeha ye. Êdî beşa talî dibe komkirina goşeyan bibîne. Goşeyek bi me re ye zê hevdanî hejmara goşeya bikim, goşeyek pîvanayê bi min re ye 150 zê hevdanî hejmara goşeya bikim yan zagona in kêmî dido hevdanî 180 û ez ê komkirina hemû goşeya bibînim. Weke heva wê heman encamê dine min kîja rêbazê em bi kar bênin komkirin. Yeksanî, me got 150 hevdanî hejmara wa çend goşe ne? 12 in. Li vê derê jî didine me 1800 pile komkirina goşeyên hundirîn hemûyan. Li vê derê em waneya xwe bi dawî dikin û em bi hêvî ne heta waneyeke dî hûn mîn ne bi xêr û xweşî.